شاندگه آک پارتیه دوی به مهه به آرمانجا گوهرینا دستوری یک به یک سردانا پارتیین سیاسی دناف پارلمانتویا ترکیه دکر. لی هری زیده از سرداناوی بو هدپی بو سدما کارودانانو روزانه نقاش نود سیاستا ترکیه ده لپای خواتینه. اف سردان ده دمکی ده AKP پشتی تکچونا پروسه چاره سری لباکوری کردستانه هلوستا خویا لبرانبر هدپی گوهرتیه و لگل هف پیمانا خویا MHP ve bu baskı siyasi PKK tuhmet bardike. Salonumuzu şereflendiren Sayın Genel Başkanımızı saygıyla selamlıyorum. Seruka İYİ Parti Meral Akşener, roja çarşemê rexne li serdana AKP û her wiha pêşwaziya HDP'ya li wê partiyê girtin. Buyurun Sayın Genel Başkanım. AK Parti vekilleri PKK ile bir tuttu. Parlamenterin AK Partiye gel HDP kuwe û PKK yek dibînin li ser heman masaya rûniştin û şerm nekirin. Tişta balkêş parlamenterin HDP jî ji rûniştina ser heman masaya li gel AK Partiye ku hevserokên wan ên giştî girtiye, qeyûm li ser şaredariya wan daniye û ji ber vê yekê bi şev û roj rexneyan lê dike, misqalekê şerm nekirin. Hûn dibînin kar li çarenivîsê binêrin kî û kî hatine cemhev. Berdevka HDP ebruginajî yekser bersiva Meral Akşener da û ji wê daxwaz kir ku hesabê kuştinên bikerine diyar yên di serdema wezîrtiya wê ya navxwe de hatine kirin bide. Bizi ziyarete gelen AKP heyeti Evşanda AKP ku hatibû serdana me 5 deqeyan piştre serdana pencemîn partiya li parlamentoyê kir. Wate serdana we kir. Li şûna ku hûn zimandirêjiyê li beramber HDP dikin, ka hûn çi dikin wê bibêjin. Dest ji HDP berde tu, bi stedad bû cakre çi axivî. Tu destpêkê hesabê 17,000 kuştinên bikêrnê diyar bide û hedê xwe bizane. AK Parti heyetinin Serokê MHP Devlet Bahçeli jî serdana AKP'ya bû HDP wek gavekê asayî û rast pênase dike. Parlamenterê CHP İstanbulê Mehmet Bekaroğlu roja çarşemê li ser vê helwêsta Bahçeli di parlamentoya Tirkiyeyê got, bi helwêsta xwe ya ku digot bila HDP bêgirtin xeletî dikir. Hêvîdarim ji xeletiya xwe vegeriya be. HDP wateya çareseriya pirsa Kurda biriyên demokratîk di parlamentoyê de. Girtina HDP tê wê wateyê ku hûn bibêjin mirovan herin çiya. Ev nîqaşên li ser serdana AKP'ya bû HDP di nav beşek kesayetên AKP bi xwe de jî bûye sedema karvedanan û daxwazê ji partiya xwe dikin ku xwe di mijara HDP de yekalî bike. Li aliyên ku vê hewla AKP wek planeke nû ya hilbijartinên hezîrana 2023 dibînin jî nekê min. Ferdî Sak, Rûdaw.